Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê li ku derê bi ser kevin dibin mijara ekranên Rûdawê. Yanî em wan bi tenê nahêlin, em ê behsa wan bikin, behsa serkeftinên wan bikin. Em dikin jî. Xedîce Ehmed Hacî yek ji wan keçên Kurd e ku keçeke gelekî serkeftî ye li Amerîka dimîne. Li bajarê Qamişlo ye, xelka bajarê Qamişlo ye, sala 2017 ji Herêma Kurdistanê ji vê derê ji Başûrê Kurdistanê çûye Amerîka û li Zanîngeha Kalîforniya dest bi xwendina hiqûq kiriye. Hiqûqên cînaî yan jî dadweriya cînaî kiriye yên krîmînal. Îsal li ser asta kolêja xwe yekem derket. Xedîce dibêje, ew niha li wîlayeta Kalîforniya di navendeke ewlekarî de kar dike û li wê derê jî dixwaze master bixwîne. Bûye mijar bêguman ji bo me jî Xedîce mijareke girîng e ku em behsa wê bikin. Xedîce Ehmed Hacî xwendevana serkeftî bi xwe ji Kalîforniya li gel min e. Xedîce bi xêr hatî serkeftî bî her demê kêfxweş min bi rastî. Tu li vê derê bû me tu nedîtî. Xedîce tu li Kurdistanê bûyî me tu nedîtî. Tu li Hewlêr û li Silêmanî bûyî ne? Belê. Çi qasî li vir mayî? Ez 4 sala mam. Binêre 4 salan li vir bûyî. Me tu li vir nedîtî tu çûyî Amerîka em ji Amerîka te dikin mîvana xwe lê keçeke serkeftî di xwendina xwe de em te dikin mîvan. Ev serkeftin Xedîce te çawa dikaribû bi dest xwe ve bînî di demeke kin de te ji 2017 de li Amerîkayê ne zêde ye. Tamam. Ewel şî spasiya we dikim li ber vê muqabelê. Bi rastî ev yekem car li ser qenatekî derdikevim û ez şixulim. Min got wan nake min got mecal tune ebeden bes ew nake misir bûn gelekî kêfxweş im. Bi rastî di ev mecala kin de eno ez giham ev merhele ne bi hesanî bû. Teab gelekî hebû, xwendin gelek hebû, duğutat hebûn. Ey insan taban صعوبات dibîne û xaseten beledekî ecnebî ji ber ewilî tehediya ziman heye divêt fêrî ziman bibê û divêt wextekî baş bidê xwendinê. Bi rastî ev bû yanî israr divê hevê dayî min. Min israr kir û min xwend û elhamdulillah. Kesekî alîkariya te kir Xedîce? İnşallah. Kesekî alîkariya te kir? Wallahî na. Te bi tenê? Na. Na bes tiştê xweş li vê Zehmetî çi bûn? Mesela zehmetiyên te dîtin çi? Zehmetî ziman e. Ziman İngilîzî, aha. Mesûliyet in, zehmetî şixul meselen, zehmetî ino tê dûrî ehlê xwe ye. Yani em tu bi tenê li beledekî wilo ye gelekî zehmet e. Bi zimanekî muxtelif meselen heta te fêrî adetê wan nake bê zimanê wan nake zehmet e gelekî bes ne mustehîl e taban tiştekî mustehîl tune. Fe ev e tiştê xweş. Te çima ev beş hilbijart, ixtiyar kir? Bi rastî kêfa me gelekî ji beşê Polîs re tê tehqîqat kêfa min ji edaletê re tê bi şekil am. Eno ez naxwazim zilmî hebê ebeden. Kêfa min tê hemû xelk wek hevdû bin û li Amerîka li vê dirê ev tiştê hanekê gelekî gelekî heye eno heta em ke celiyek meselen ji derve me hatine rojekî me nehesisandin eno em xerîb in. Yani thaqafetek li cem wanakê heye bi rastî li cem me tune li dewletê erebî yan Tirkiye em ey dewletekî tir. Fe ev tiştê hanekê dihêlê aliyekî dike eno tu meselen vî tiştê hanekê heta heke meselen tu neewidî bê bes tê hêdî hêdî wexta tu li wa meyzênê te zanî bê eno meselen qanûn heye beledekî qanûn tê dihebê xweş e beledekî edil tê dihebê gelekî xweş e fe İnşallah em ê muhawele bikin ino em jî alî wanakê bikin û vî tiştî bisedirînin cem xwe inşallah beledê xwe. Xedîce ez meraq dikim çima te xwest li FBI kar bikî? Ji ber te meselê cînayî û polîsî hez dikî? Belê. Kincên eskerî li te ne? Ne? A bi rastî ez şixulekî dikim di cîkê emnî de. Aha ez nabêjim tu şixulî dikî belkî tu nebêjî. Ez nabêjim tu şixulî dikî tu ji min re nebêjî ne? Bi tekîd. Aha. Lê Kurdên Rojava ji xeynî te vî karî dikin hene? Li wê zanîngeha Kalîforniya. Tenê tenê bûyî? Na na ne Kurdî û ne Ereb. Na. Baş e Xedîce tiştekî din meselen tu xerîbî tu bûye hemwelatiya Amerîka? Belê. Ha te zû girt yanî. Belê. Serkeftina te di xwendinê de bû şansek ji te re ku tu zû bibî hemwelatiya Amerîka? Na. Bes israra min alî min kir. Ha tu gelekî israr dikî yanî. Zêde. Aha. Hinek caran israrkirin baş e. Yanî weke tu bibêjî divê ez yekem derkevim ne her demê di xwendina xwe de di karê xwe de. Xuya ye ez wisa jî ez carê yekemîn te dibînim lê ez pê dihesim ku bi rastî tu tu tiştekî bixî serê xwe tu bêjî ez ê tê de bi ser kevim 100% bi ser dikevî. Belê. Aîla te malbata te li wê derê ne yan li Qamişlo ne? Na valla. Tevde li Qamişlo ne, hinek li Hewlêrê ne, êdî jî li Ewropa ne. Te nikaribû li Sûriyê yan jî li vê derê li Kurdistanê wî karî bikî yan jî wê xwendina xwe bikî? Wellahî min li Sûriyê muhawele kir bi rastî bes tu zanî ke ke yekî Kurd zehmet bû. Min xwend Kulliye Edeb qismê zimanê Erebî. Min xwend li Şamê bes Ne bi kêfa min bû, kêfa min jê re nedihat. Kêfa min ji bihtir ji karê eskerî re dihat û ev nakê li cem me tune bû. Niha piştî ev ehdas çêbûn teban çêbûyî elhemdulillah baş e niha keçên keçê kurd dikarin vî tiştî bikin bes wextê ez zor bûm na tune bûn. Ev ne zehmet e ji bo keçekê, keçeke kurd, xerîb, malbata wê li Qamişlo be, ew tenê li Amerîka li Kalîforniya be, di FBI de kar bike. Wellahî hemû tişt dinyayê de zehmet e. Bes ne mustehîl e ekîd. Madam yek berî te çûye fiti dikarê here ekîd. Tamam. Baş. Bravo. Bersiva te jî xweş bû. Gelekî spas. Xedîce Ehmed Hacî xwendevana serkeftî li Zanîngeha Kalîforniya ji Kalîforniya mîvana min bûye. Her demê di jiyana xwe de jî serkeftî bî. Sabe, saet xweş. Gelekî spas hem spas ji bo mîvana min Xedîce spas ji bo we jî ku we temaşe kir û mala we ava heta sibe saet 7 xweşiyê de bin û xatirê we.